Zarokên çayê asî yên ku tavê hiltînin di her gavên xwe de erd û ezmanan dihejînin. Şoreşgerên welat rûpelên dîrokê da û di her keliyên azadiyê da bi rihekî fedayane xwe dibexşînin gelê xwe û axa xwe. Hevrê zîn amara jî yek ji wan şoreşgeran e ku bi berdelên giranbiha gav avîtibû jiyana azad û biwate. Di nava jiyana ku wateya heqîqetê mezin dibe da dibe fermandareke jin a xurt. Zîn amara çîroka evîna biwate. Xwedawenda ku şaxê xwe berdaye kurahiya bin erdê li Kobanê çavên xwe li jiyanê ve dike û li malbatekê welatparêz da mezin dibe. Bi rêgez û sekna xwe ya jina azad di nav refên têkoşînê da weke fermandareke pêşeng di destpêka şoreşa Rojava da rêxistinekirina yexekê da heya sazkirina yepê jî da dibe xwedî kedeke bêhempa. Navê min Zîn Kobanê 1987 Kobanê hatime dinya gundê girik di 2002 tevlî bûme hedefa me jê tevlîbûna navê yekmejê da şoreşa ku dest pê kirî ked û emaga rêbertiya ku ev xwe sala didê biginin zaferê. Fermandar zîn amara gelî bi gelî di nava jiyanê da xwe û hevalên xwe bi birdozî û felsefeya rêberê gelan rêbera bo perwerde dike.
xayaleke wê hebû ku wê ev wisa bi ziman dikir. Ew jî rojek ji rojan di Kurdistana azad da bibe zimanê zarokên ku bafirokan difirînin li asîmanan. Hevrêzîn her tim digot, bafirokên ku benê wan erdê be, ev bafirok ne azad e. Evîna bêdawî ji xwe re hilbijartibû û ev evîn jî heqîqeta gelê azad bû. Wê jî dizanibû ku xwe gîhandina vê heqîqetê tenê bi tolgirtina salan ve pêkan bû, ji ber ku wê şahidiya xwîna rijandî a gelê xwe û rêhevalên xwe kiribû. Bi kelacana şoreşgerî jî ji bo rêhevalên xwe jî di bo çavkaniya hêz û hezkirina hevaltiyê. Di ronahiya azadiyê de asîman qîr dike û dihêje. Di paxila dayikên azad da keç û xortên bedew û leheng çekên xwe hilgirtine û dibin parêzgeha mirovahiyê ku li rûmetê digere. Fermandar Zîn Amara jî yek ji wan pêşengan bû ku di qada cengan da dibû abîdeya rûmetê. Agirê dilê wê ji bo azadiyê bilind dibû. Ji bo rûmeta xwe û gelê xwe biparêze, li hember çeteyên paramîlîter şer kir. Di sala 2019 da dema dewleta Tirk û çeteyên wê êrişê girê spî û serekaniyê kirin, fermandar Zîn xwe bi çek û berxwedan dixemilîne û berê xwe dide çeperên şer. Ji bo parastina rûmetê bi fedayiyane şer dike û digihîje jiyana bêdawî. Îro hêz û berxwedana ku li qada şoreşê bilind dibe ji şopên wê ne ku her ku diçe zêde dibin û mezin dibin.